Xwendingeheke keçan yese gundên devera Mirgewer be mamosta maye. Çend heftiye ku demsala Xwendînê li Xwendingehên Îranê de dest bi kirîne. Li malbatên xwendevanên Xwendingeha gundê lorzîne ser devera Mirgewer a bajarê Urmiye. Nerizayetiya xwelî hember nebûna mamosta li Xwendingeha keçan a asta navendî anku rahnîmaya vî gundî dane xuya. û ragihandîne ku rejîme bîtene du mamosta bo vê Xwendingehê şandîne. û Xwendingehe hêj hewçehî bî 5 mamostayên din ên wane gotîne hene. û waneyên bingehînin vek bîrkarî û zanist ku waneyên bingehînin bê mamosta. Ne. Her vîsa malbatên wan zaokan ku yên se gundên lorzîne eliyê û carajê ser devera Mirgewerîn ragihandîne ku hekî rewş her vîha berdewam be paşa roja xwendevanan jî nav dîçe baştir eve ku Xwendingehê dabixîn û daxwaz jî ber pirsan kirîne ku BiLez gînî vê pirsgirêkê çareser bikin.